Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd girtina ciwanan ji aliyê Esayîşa Partiya PYD'ê ji bo leşkeriya xwe ya neçar, her wiha îdeolojîkirina rêbazên xwendinê ji aliyê wê partiyê ve şermezar dike û bang li hêzên Kurdistanî û navdewletî ji bo parastina Kurdan li Rojavayê Kurdistanê ji Partiya PYD'ê bikin. Di daxuyaniyê de ji bo raya giştî Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê dibêje, ku tevî redkirina gelê Rojavayê Kurdistanê ji proje û siyasetên Partiya PYD'ê di birçîkirin û tengkirin di hemû waran de û ferzkirina leşkeriya neçar bi hêza çek û girtina ciwanan û desteserkirina mal û milkên koçberan û ferzkirina rêbazên xwendinê yên îdeolojîkirî her wiha binpêkirinên ku êdî bê sînor in ku dezgehên ragihandina navdewletî jî li ser wê yekê axivîn, her wiha rêxistinên mafê mirovan li hundir û derveyê Sûriyê. Di wê daxuyaniyê de Mîndariya Encûmenê dibêje, tevî wan kiryarên navborî yên partiya PYD'ê, hîn PYD'ê rij de li ser kiryarên xwe û destdirêjiyê di derbarê azarkirina gel û îzlala wî dibe xizmeta berjewendiyên birovajiyê hêviyên gelê Kurd. Li gor wê daxuyaniyê, Encûmen dibêje ku dawîtirîn kiryarên terorîst yên Partiya PYD'ê di roja Sêşema borî de li bajarê Qamişlo û Dirbêsiyê bi dehan ciwan ji bo leşkeriya neçar girtin û gule jî berdan wan ciwanên ku hewl dan xwe ji destê esayîşa PYD'ê xilas bikin û di encam de ciwanê Kurd yê bi navê Mihemed Hesen birîndar bû û niha di nexweşxaneyê de ye. Her wiha li bajarê Amûdê jî esayîşa Partiya PYD'ê gule berdana otombîla û welatiyekî Kurd bihaneya peyketina otombîlekî û di encam de her yek ji Ebdulsemed Mehmûd, Ferhad Mele Brahîm û Brahîm Îbo birîndar bûn. Her wiha kalemêrê bi navê Mele Hisên Çaxir ji ber birînên xwe yên giran jiyana xwe ji dest da. Encûmenê di wê daxuyaniyê de dide zanîn ku gelek endamên esayîşa PYD'ê zarok in. Û wêrêz in û jiyana welatiyan li cem wan gelekî erzan e û tu rêzê ji welatiyan re û ji mafê mirovan re nagirin. Di dawiya wê daxuyaniyê de Mîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê wan kiryarên PYD'ê bi tundî şermezar dike û bangê li hêzên Kurdistanî û navdewletî bi lez ji bo sînorekî ji kiryarên PYD'ê û parastina welatiyên Rojavayê Kurdistanê bikin. Her wiha hişyariyê dide vê bilindbûna metirsîdar ya rêjeya kiryarên PYD'ê.